gibi em kayyuma çediken nakhazın. Dakika var. DBP eş başkanı keskin bayındırdı bu her sersera serçavatın. Çepüken kurtavanı. Himaye, Karakoçan Cemevi yönetimi, barış anneleri, tecalı kadınlar, Tuhatfet, Meyader, Ahmet Milletvekili, Kamaç, Mehmet Kamaç Bubule'nin, Upala Belediye Eş Başkanı Mehmet Şahit, velhasil yehati ve nehati, kul hamil sersera serçavatın. Nevruz bu mebutos, Nevruz ruje bedin. راديو دنجيجن دنجيجي هالواتيا Jinavendan uçan radyo denge gelden baş Yuru Pazdehi Adari 2024 ili Brüksel saat 12 Ahmet'e çağırdı. Godarin hejamen uçe navaroje peşkeş bikin despek geçen sern uçe. Murat Karayılan Nevroza Reberapu Pirosker Ugut bi Nevrozere ememizginiyeke bidin gelefe. İrol Varge Mazlum Doğan Dep Karakoçane Startup Piruz Baya Cejna Nevrozi hattayın. KCK'de Salvegera Su Şeşan'de şeyden Halepçe bir ani. Dedici hevditina Bağda u devleta Türk nerazi bun hene. Dubareden başkodarın heja jibuditina Rebera Pulo Öcalan Serledan Hatkerem Biray Rebera Po Mehmet Öcalan Vasiyu Mazlum Diç Biray Ömer Hayri Konar Ali Konar Biray Hamidi Yıldırım Polat Yıldırım Uhuşka Veysi Aktaş Melih Çetin Birya Parizere Xoy Serli Serdozgere Komarya Bursa'ya u müdüriyete girtika İmraliye'dan u davaskeri ku biçin İmraliye bu hizmen xore hevditine biken malbatan da zanin ku nezise salane ji hizmen xo tu agahine nagirin u ev derbari tendürüstiya hizmen xo de bifka Malbatan dest şankirin ku mafevan yen hevditina fiziki hevditina biriya telefonu girtin u şiyandına nameyan jî tene astenkirin u gutin deve destur bedayin ku em biçin grava İmrali u hevditin bi hizmen xore bikin. Endamı komiteye ve bera PKK Murat Karayılan tekildere roje ve anefere ahivi Karayılan baldikşine tecdali ser ber apo devam kirna ve siyasete ve siyasete kırkine penasedike u dibêje xuyaye ku erka sipitiya ve pergala kırkine de rewakirna işkenceya tecriteye her uha Murat Karayılan baldikşine pengava azadiya reber apo ev tekoşin ve hin xurtir bibe hin geç bibe vusa embikin tekoşineke gişti uya gelan. İmralı tenene pergala ke tecrüte be tecrüte de geri dayı pergala psikolojik işkenceye a teslim girtineye tam 3 salın tükesi agahi xwa ji İmralı nebiye yani deva serdami ku telekomünikasyon avqas peşketi dünya veke gundeki bi 3 salın ji İmralı der haqi rêbera puda û der haqi her sê hevalê li wir da tu kesî tu agahî negirtine ve ne helwesteke li hember yek kesiye ve helwesteke li hember gelê Kurdistanê tebaye rêbera pu gelê Kurdistanê temsil dike mafê nasnamayê Kurdistan da ısrar e bi bîriyar e di mafê azadî û demokrasiyê da bi ısrar e ji bo vê ev psikolojik işkenca tê meşandine
سیپتی خویا دوا در حقه دا ارک دانه که ارک آخوا روا بکه وسا جندیتر و وره یعنی وسا نورمالیزه بکه سیپتی اینها رول دریزه رولکه وسایه یعنی اوجی شریک و پرگالا اشکنجه یا بگو من لهمبری و 26 سالن سکناندن و برخادانا ربر آپو پر بواتایه نه همرو لور چه بیجه و کم بمینه وسا هر چه هین زده تکوشین آزادی ها ربر آپو پیشت که بیا وکی تیزانه بون işte kampanya ango pengava azadiya reberapo o çareseriya perskirika kurt dehi jotme heda de hali kesin biyani internasyonel da hat destpêkirin ve jûyê çavê û heyanha jî hem de astî navnetevî da hem jî de astî neteve da li dervayî welat û hindirî welat دوا چارچوه دا تکوشینه که گرینگ گلری جواکی و انترناسیونالی تی مشاندنه یعنی وسا دی هر دچه وکی ماندلا دی تنینه گله خواه دی گلین جهان دموکراتیک خاز آزادی خاز جی جبو آزادی ها ریبرا پو تفدگرنه و تکوشین دکنه اونا همه چه رابر دکن؟ انگو رابر دکن او دواره و او پرگالا لئیمرا لیهاتی آوا کرن بیواتا بیه او تکوشین اینها ده چارچوایا وسا پنگاوا دهی جوتمه دا بریکتی ده بکو هرچو اموه هینا خورد بکن و هینا گش بکن وسا ام بکن تکوشینه که گلری و آ گلان بفی هوای ام دی مشا آزادی فیزیکی ریبر اپو و جاردین مشا آزادی کردستان که هر دو جهت جدا نابن وسها بسر بخینن بنگه اینها هاتی آوا کرن تکوشین اینها دمشه اشکرد که کو دی قناق برببه دچه دبه کودی لسر واهمی تکوشین اجبو آزادی ریبر اپو آزادی کردستان هین گشت و هین خورد به بایا و تاکاس بسر بکبه işkence بگیره işkenceش خواهی همه یاسای گردونی یاسای در حق مافی مروواتی دا تثبیت کرنه که تجدید işkence Belediyedareneja endamı komiteye ve bera PKK Murat Karayalandı hepeyvin axoya anefedeli sernevroza 2024 anji axvi u peyamen giringtan. Karayalan despeke pencu yeksaliya nevroza rebera po piroz dike u vuha pededişe. Nevroza 2024 an veke nevroza azadiya rebera po bilindkerna tekoşina azadiya rebera po hatiye desin şankirin. Deve çarçoveye de carek edin nevroza tevaya geleme u tevaya gelan bidilu can piroz dikem u eme be nevroz zere mizgini که جبدن گلیخه نوروز پیروز به ربرا پو بنجه و یک سال بریا به مشاخوی دیروکی روژا نوروز دست پیکر جشنا نوروز ربرا پو پیروز کن ام سلابو ریزاری خواه پیشکش کن جاردین جشنا نوروز از لطبای گل کردستان لدایی که شهیدان لطبای گل حرمه همه گل به گبن شوپیا نوروز باور دکن لطبای حوالان خباتکارین شورشه پیروز کن دوا روز پیروز دا تبایی شهید نوروزه د شخصی کوای همدم رهوال مظلوم دوغان دا به بیرتین و سوز مدایوان انجاردین دوباره دکن آلا وان بلند کری آگر وان گش کری و به آگر زعفر آگر آزادی و آگر بیرانینا شهیدان جیان کرنه و وطای که خوی وصاهیه به تایبت نوروزا هی سال 2024 هی زیده به وطای هی سال گل ما ده حالی سازی گل ما دا و
demokratik hazin Türkiye'de deklarasyon hatın vaşandın. O Nevroza 2024 veki Nevroza azadiya reberapu bilindkirna tekoşina azadiya reberapu hat dest nişan kirin. Yani ilan olsa hata kirin. Pengava azadiya reberapu çareseriya perskirika kurt be agire Nevroze ve hin geç bebeya. O bu taybet vasa her dereke bir şevazeki eşkere jibona azadiya reberapu Nevroz te piroz kirine. Ev tüşteki pir giringe o pir bu vatay. Demek ku geleme ve Nevroze hin bi coş o hin bi girseyi beştarbune çevki. Ango beştarbune milyonan hatta 10 milyonan da pek var. Tabayi Kurdistan dervayı velat. Herkes bam bike jibo azadiya reberapu azadiya Kurdistan. Bira herkes bibisi. Le Kurdistan Nevroz bira agire Nevroze bilin buna azadi be. Bilin buna azadiya reberapu be. Ve hem veki tevger veki rebebriya tevger ama divan Nevroze da ve çend roje peşme mizginiya ke bide geleme. Ev mizgini ku dike daxuyaniya ke niviski be vaşandın ve de tekoşina meda himeki hini xort bixara ava bikeya de bilindkirna tekoşine da evci ve be amoreki pir girin u roleke xa hebeye ve mizgineci ve rojin peşmeda be ilan kirin u vaşandını edva çerçevede Cardin Nevroza tevayı geleme ve tevayı gelan dilucan pirozdikin ve az ben bici Nevroz. Belgodarên hêja em ê jê bi mereqekê mezin benda daxuyaniya Murat Karayılan bin. Em bi nûçeyên xwe yê tecrîtê berdewam bikin. Senatörên Baskê pirsa İmraliyê li hikûmeta İspanyayê kirin. Senatörên Herêma Baskê pêşûma pirsek pêşkêşî hikûmeta li Madridê kirin û balkişan ser rewşa Rêber Abdullah Öcalan. Pêşûma pir ji aliyê direktörê Departmana Têkiliyê Navnetê ya ji Partiya Serxwebûnê ya Baskê York Alimbers Diaz û Jos Esra bûn Elozon'da ve hate pêşkêş kirin. Têde hat bîvîr xistin ku ji 25 Adara 2021 ve têkilî bi Abdullah Öcalan re hatiye danîn. Senatoran li gorî xalên 160 û 169 ên rêzîknameya navxweyî û meclîsê bersiva nivîskî ji hikûmetê xwestin balkişan ser şert û mercên girtîka İmralî û gotin li İmralî di nava 25 salên dawî de rejimeke tund heye. Li pêşûme pirsê de ji hikûmetê hat xwestin ku bersiva van pirsan bide. Haya hükümet ji rewşa Abdullah Öcalan heye. Diplomasya İspanya'ya tekildar rewşa tendürüse ya lideri Kurdan Abdullah Öcalan ku 25 salını girtika İmraliye'ye bi rengeke siyasi girtiye xwedî agahiyeke yanna. Serokê Berê Şaredariya Kopenhagê Will Sigurdsson got nabe ku tecît bi vî rengî dewam bike. Serokê Berê Şaredariya Kopenhagê Will Sigurdsson ku piştgiriyê dide pengava ji Abdullah Öcalan re azadî ji pirsgirêka Kurd re çareserî ji aneferaxivî. Sigurdsson got ku Dewleta Tirk têkildarî mijara Birêz Abdullah Öcalan ku ji 25 Adara 2021 ve agahî jê nayê wergirtin hemû peymanên navnetewî bi pêkiriye. Sigurdsson rewşa li İmralê weke îşkence penasek got nahêlin ku malbat û parêzerên xwe bibîne ev bi eşkere işkenceye. Sigurdsson têkildarî dema mayîna girtiyan alî girtîgehê ji welatên Yekîtiya Ewropayê û Danimarkayê mînak dan û wiha pêde çû. Li piraniya welatên Yekîtiya Ewropayê herî zêde 16 sal cezayê girtîgehê hûn dikarin bigirin. Birêz Öcalan ji bo rawestandina şerê namerdane yê li dijî Kurdan bêyî ku derfetê bidine ku bi hikûmet û raydaran re hevdîtînê bike 25 salın li wir tê girtin. Sigurdsson destşan kir ku domandina tecîtê ne li gorî peymanên navnetewî ye. Vilon Sigurdsson di dawiyê de jî bi bîr xist ku ew parçeyeke ji pengava ji Rêber Abdullah Öcalan re azadî ji pirsgirêkira Kurd re çareseriyê ye. Bûyîna parçeyekê kampanyayê pir kêfxweşim. Li gorî min divê kampanya bê domandin û ji bo azadiya Birêz Öcalan em daraz û raydarên navnetewî jî bi kar bînin. Nabe ku ev bi vî rengî dewam bike ji ber ku ne li gorî hemû qanûnên navnetewî ye. Ji bo berdana Birêz Öcalan divê em zextê li hikûmeta Tirk bikin.
Mazlum Doğan li ser gora xwe hat bibîranîn Newroza îsal dê bi duruşma rabe dema azadî û serkeftinê dê bê pîrozkirin û starta Newrozê jî dê îro li navçeya Xarpêtê tedayın. Beriya pîrozbahiya Newrozê yek ji kadroyên pêşekên PKK Mazlum Doğan ku li zindana Amedê di Newroza 1982 de bedena xwe dabû ber agir û birayê wî Delîl Doğan li ser gora xwe hatin bîranîn. Bîranîn li ser gorên Mazlum Doğan û Delîl Doğan ên li mezraya Seyîdan û gundê Gomên ê navçeya Mazgirt ê Dêrsimê hat darxistin. Hevserokê giştiyê Partiya Herêmên Demokratîk DPP keskin bayındır û gelek kes tevlî bîranînê bûn. Piştî bîranînê çûn cihê pîrozbahiya Newrozê. Her wa bi hezaran welatî li pîrozbahiya Newrozê ya li qada termînal û Süleyman Karahan amade bûn. Ji bajar û navçeyên cuda bi hezaran kes tevlî pîrozbahiyê bûn. Mîrateya pêşengên tevgera azadiya gelê Kurdistan Mazlum Doğan û rêhevalê wî ne. Bi sê çirûskan li zindana Amedê li hemberî zilm û zordariyê, li hemberî neyartiyê, li hemberî dijminatiyê bi sê çirûskan agirên azadiyê ku geşkirin îro li hemî Kurdistanê, li çar aliyê Kurdistanê bi hezaran, bi de hezaran, bi milyonan gelên Kurd û şopdarên tevî şopdarên wî li pey vê agirên azadiyê tê dikoşin berxwe didin. Teslimiyet ber îxanetê va diçe, berxwedan û serhildan her tim serfirazî û serbilindiye. Ev mîrate, ev têkoşîna wan, ev riya wan, baweriya me ew wê bigêje armanca xwe. Li ser vê mîratê, li ser vê heqîqet û şopdariyê tê dikoşin berxwedanekî dîrokî û bê hempat meşînin. Rêheval Mazlum Doğan riya ku ji bo azadî ew rê vekir, îro bûye meşaleya azadiyê û roj bi roj geş dibe, roj bi roj pêş dikeve. Ev Newroz, Newroza rêberê gelê Kurd Rêzdar Öcalan ji bo azadiya wî pîroz be. Ev Newroz ji bo azadiya gelên Kurd û gelên bindestan ku tê dikoşin berxwe didin, her tim hewl didin. Ev Newroz ji gelên me ra ji gelan ra pîroz be, ji me teva ra jî pîroz be. Em dîsa jî bejna xwe li ber tekoşîna wan, li ber birayîna Newroz remza têkoşîn û wêjînê gelê ku jî di Newrozan de daxwaza xwe ya azadî, adalet û aşîtî diqîre. Lehengên bi azwariya azadiyê bûne Newroz derheqa wan de dosyayek me heye kerem bikin. Ji Mazlum Doğan heya bi sema yüceye gelek lehengên gelê Kurd bi agirê bedena xwe ala têkoşînê bilind kirin. Mazlum Doğan yek ji pêşengên tevgera azadiya Kurdistanê bû û li girdikeya Amedê li dijî îşkence û siyaseta tûnekirinê di 21 adara 1982 de bi sê darîkên kibrîtê agir berda bedena xwe û Newroz pîroz kir. Mazlum Doğan weke kawayê hemdemî hate binavkirin û bi agirê Newrozê bû destan. Piştî 8 salan di 21 adara 1990 Zekiye Alkan li ser Sûrên Amedê bi duruşmaya bijî Newroz agir berda bedena xwe. Rêber Abdullah Öcalan ji bo çalakiya Zekiye Alkan got, çalakiya Zekiye Alkan bi bedena xwe agirê Newrozê bilind kir û siyaseta înkar û tûnekirinê mahkum kir. Rahşan Demirel jî di sala 1992 de di 22 adarê li İzmirê canê xwe diyarê azadiyê kir. Rahşan 17 salî bû li Kadife Kalê li ser parçeyê kartonê wiha dinivîse ez ê xwe di Kadife Kaleyê de bikim Newroz. Ez neçarim ji Newrozên Cizêr, Mêrdîn û Nisêbînê re bibim bersiv. Xwedîlê min derkevin. Ez xeberê didim İsmet Sezgîn dê Newroz were pîroz kirin. Bi lastîkê nebe jî em ê bi canê xwe vê Newrozê pîroz bikin. Agirê Newrozê bi Rahşan û Zekiye sînorên Kurdistanê û Tirkiye derbas kirin. Jinên şoreşger Ronahî û Berivan di 21 adara 1994 de li Almanya bajarê Mannheim me agir bedan bedena xwe qedexeyên Newrozê li Almanya protesto kirin. Ronahî û Berivan beriya çalakiya xwe nameyek nivîsîn û gotin dewleta Almanya baxweyeke eşkere dijminatiya Kurdan dike. Komeleyên me hatine girtin, renk û alên me yên neteweyê hatine xesp kirin, bi dihan welatparêzên me hatine binçav kirin û girtin. Almanya piştevaniya polîtikaya çeteyên Demirel, Çiller, Güreş dike û Hitler jî derbas kir.
Rêber Abdullah Öcalan ji bo çalakya ronahî û bêrîvan got heke azadî ewqas hêsan bûye bêrîvan û ronahî agir bernedidan bedena xwe ev heval nameyên xwedîwatiyên mezin li pey xwe hiştin ne pêkanê ku rêzdayîneke mezin neyê nîşandan parastina jiyanê ev e heke te bijî divê tu wekî wan bijî 4 sal pişre Sema Yüce agirê Nevrozê bi bedena xwe geşkir Sema bi gotina ez dixwazim ji 8 adarê ber bi 21 adarê bibin pirek ji agir û di 21 adara 1998 de li girdiga Çanakkale agir berda bedena xwe Hozan Serha jî bi navê keça serhildanê ya agiriye stranê kot Eleftheriya Fortilakî jî di 24 adara 2006 de li baxçaya dera Milanos ya li Atina paytaxta Yunanistan'a agir berda bedena xwe Çalakiya Eleftheriya nîşanda ku Nevroz bûye rastiyeke gerdûnî Eleftheriya di zimanê Yunanî de têwataya azadiyê Eleftheriya zewicî bû û dayîka du zarokan bû Eleftheriya di nameya li pay xwe hişte got paradigmaya Rêber Abdullah Öcalan hemû jin û gelên cîhanê diparêze ez ji duruşmeya kes nikare roja me tarî bike diqîrim ez ne ji bo şer ji bo hezkirina jiyanê çalakiya xwe dikim azadiya gelê Kurd û seroka po azadiya tevahiya gelên cîhanê ye Nevrozên 1992 di dîroka têkoşina Kurdan de cêkê cuda digire yek ji Nevrozên ku nayên ji bîrkirin Nevroza Cizîra Botan e beriya sû û du salan li Cizrê pîrozbaya gelê Kurd ve guherî komkujiyek e hêzên dewletatîr plana xwe qirkirinê xist dewrê û êrişî gelê Cizrê kir li gorî hejmarên fermî 57 li gorî şahîdan jî herî kem 100 kes wê demin hatin qetilkirin şahîdên Nevroza Cizrê Asya Dalmış û Dika Erdem bahsa wan rojan dikin. Minare em to bun gobla verin ser şehida. Verin ser şehida em çon yani mekha gihiştan nav mezala nav ser şehida em yevi mehalle çon ye mehalle dodoy dici haten ama nehştin ye cudi mehalle siye bigişen me. Düşman xwada peşiye tanzira zerla araca ketin bewade dan bersi liha nive wa berindar kirin. Em ser mekbere bun مدید طیاره هات ولی وقت خانواک باران هور ایلاج المرشان چنگی هول بیریوان بریندار کرن او کتد جالیده کت جالیده هول خو آویده داری خستن برن آخری برن چنگی بریندار بو کنج کسبی چنگی و رگریدان دیساج رابو گو خم نکن گو خم نکن جانی و صحبه بیریوان بدن خود دا تنظیری yani digo ev şirketin ev mermiyeti digo la canım mükemmel. Yani maji his şey kırta. Hatta naji ev his he dili madai, dili dahi kadai. Peki godne sludriş nho bağırın nel vide çiğ mahmuri. Sludriş ço serpanzeri lingi işkes. Dayka mehtiyaj bir bazı seri dani selingi xwa. ديومن ولي سري داني سر خوبي ما احنا دابش داخ قالوا يدخوا بويا دي خمنا كتشتنابر Belêgudarên hêja sibe salvegera komkujiya Helepçeyê kevserokatiya konsera bibera KCK bi wesîla salvegera komkujiya Helepçeyê daxuyaniyek da û şehîdên Helepçeyê bi bîr anî. KCK got em hesabê hemû komkujiya bipirsin. KCK diyar kir ku hêzên mêtînger û qirker yek ji komkujiyên li ser Kurdan di 16 adara 1988 de li Helepçeyê pêkanî. Komkujiya Helepçeyê di dîroka mirovaniyê de yek ji komkujiyên herî bi êş û hovanê ye. Vezaran ku jin mêr zarok û kal bi çekên kimyewî bi awayî ku hovanî hatin şehîd kirin. Ev komkujî li ber çavên cîhanê hat kirin û tu dewlet li dijî wê derneket. Netewên yekbûyî dewletên yekbûyên Amerîka, Awropa û dewletên din li hemberî vê komkujiyê pêdengman. Tenê dema ku berjewendiyên wan kete bi bin metirsînê de li dijî rejima Saddam rawistiyan. Lê di êrişên Enfalê de li hemberî qirkirina bi 100,000 Kurdan pêwîstî nedîtin ku tiştekê bikin. Hêzên modernîteya kapitalîst û qirker îro jî piştgiriya didine polîtikên mêtînger ên dewleta Tirkiye dagir kir.
KCK Bank li siyasetmedar nivîskar û rewşenbîrên Kurd kir ku li ser komkujiya Helepçe û hemû komkujiyên li dijî Kurdan hatine kirin rawastin û rastiya dîrokî derxin holê. KCK got dema ku dewleta Iraqê li hemberî têkoşîna gelê Kurd têk çû û di sala 1983 de yêneke û dewleta Iraqê li hev kirin. Li peymana hatê îmzekirin de çarêseriya pirsgirêkên Kurd li ser esasê xweseriyê hat erê kirin. Lê dewleta Tirkiye dewrê û ev peymana xira kir û got em çarêseriya pirsgirêka Kurd bi çawê qebûl nakin. Sedam jî cesarê ji dewleta Tirkiye û operasyona Enfalê dest bi komkujiyan kir û komkujî Helepçeyê jî kir. KCK herî dawî got komkujî û qirkirin li ser gelê Kurdistanê îro jî dewam dike. Dewleta Tirk a qirker a Mêtînger û rêveberiya faşîsta Tayyip Erdoğan bi çawayê naxwaze pirsgirêka Kurd çarêser bibe û bi gev êriş û dagirkeriya hewl dide pêşî li vê bigire. Çawa ku li Iraqê kir îro hewl dide li Silêmaniyê jî heman tiştî bike. Li hevkirina dewleta Sûriyeyê û Kurdan çarêseriya pirsgirêka Kurd li Sûriye asteng dike. Divê em hîmên ku rastiyên dîrokî li ser hatine avakirin baştir fêm bikin, yekîtiya xwe ya neteweyî xurt bikin û li dijî komkujiyan û dijminê qirker bi bandortir têkoşîne bikin. Belêgudarên hêja Herêma Kurdistanê carekê din soz û pêvajiyên xizmetguzarî ji bo bajarê Helepçe dest pê dikin. Lê welatiyên Helepçe dibêjin ji sedî pênc sozên ku hikûmet û berpirs didin nehatine pêkanîn. نكرهه سايسا قال لي وما لي حكمت هي يما اوحم قدرات ما لي قوميا وزر بزري ومال يراني ومال كاولي اواري ولاتان بين بلامكي هيش شيء ما سايسا بنكرهه جاوب انا قصدي بزي بكرياتي خلق لي نيكت لا والله هيش جاب زي نكرهه جاب ذكره اي خلق لي زور هي حكمه شو يسي انا والله شنو حيج باجي بارزخ لروي همو ابوري وجيان حيج باجي هوي ابوي ام هلا بزي تاك بوي لا يا مدياني شاركانيك شارك بريندار بينجدار شهيد ما بو استعوي بو من عشون كراو بو هلا جن كراو كوي باي سما هلا جن سمو العالم وي بيويسي بها مشتكيه همشتك برقوبانه ببروجي بمكتبه بخطخاني بهمش تبيسي بهمش هي تايسا ايش نكردوا حيج نكراو تايسا والله يوزع خلق لنا صونا ويخرافه والله يا برنتشيرنا بين حلو توزة توريتك وتوزة والله بو شي وجناك قلبنا الراباسك هلا بجاك محافظه هلا بجواي بكره امي بكره توزة بهاتو تايم والله او تايم نيك خلق بدلي خلق بيه هيك بوي نكره او دو مجموعه كيمياء بارا نكره تو فقط اتشعاني او نشتي بو نكره كشايستي او لي خو ما وبي من خوم لكيمياء بريندار بوم امجاك مناو ما هلقتو بسيارة بدو ما تيران لي برينداري خمانا تسليمي بازدار وان كردو هيك كالو كشبون واني كشيكي منالي سيمان من لتشاوجي باو كشكا سيارة من بيبو خليكو راو مليا او ما نقرب ما ايران ايران انت اللي شي بيبقين ما سيمان تسليمي رامك هيك كلو مناو بوكاني الله بش نش نقصاني مانيه من خم للاديه كامله 36 sal di ser komkujiya Helepçeyê re derbas bûn du komkujiyê de bi hezaran Kurd hatin qetilkirin û 10,000 mirov birîndar bûn. Ev roja reş û tarîhên jî dihij û mejî û dilê Kurdan de weke bîrîneke kurma ye. Lê hêjî ev yek wek jenozîd nehatiye qebûlkirin. Li ser giringiya rojê di dorê de dosyek me heye. 36 sal di ser komkujiya Helepçeyê re derbas bûn li ev roja reş û tarîhên jî dihij û mejî û dilê Kurdan de weke bîrîneke kûr vekiriye. Li Iraqê dîktator Saddam Ebasî di sala 1983 de li dijî Kurdên li mintiqeya Barzan dest bi êrişên qirkirinê kir. Helepçe xeleka dawîn a vê sefera Enfalê ango qirkirinê bû. 16 adara 1988 saat 11 nîro rejima bas a Saddam
Hüseyin biçekên kimyewî yên ji dewletên Avrupayê tedarik kiribû bi ser Helepçeyê re bi bêhna sêvan mirin barandin. Basiyan 3 satan bajardan ber bombebarana kimyewî di nava çend satan de li Helepçe û dora wê bi hezaran zarok, dayîk, bav, xuşk û bira hatin qetil kirin. Di wê mij û Moranê de bi de hezaran kes birîndar bûn û seqetman. Kesên ku xwe ji ewrên reş û tarî rizgar kirin jî ber bi çayan ve hilkişiyan. Ji şikeftên çayên ku ji xwe re kirin starge li mij û Morana li Helepçeyê tamaşe dikirin. Wê rojê baran dibariya ku baran nebûna ji sedî 75,000 mirovî wê kesek bi saxî rizgar nebûya. Kesên xwe rizgar kirin çî û birçî berê xwe dan sînorên mayînkirî û bi têlên resayî asê kirî. Bi hezaran Kurd çûn Bakur û Rûşatê Kurdistanê. Di demekekên de Helepçe di raya giştî de deng veda. Lê dewletên Rojavayî li hemberî vê Hîroşemeya Kurdistanê bê reaksiyon û bêdengman. Ji ber di rojên ku fermana komkujiyê de navbera wan ew Saddam gelek baş bû. Lema dewletên ku bawayeke eşkere destek didan Iraqê nexwestin jenozîd û qirkirina Kurdan bibînin. Yên ku çekên kimyî firotin Iraqê jî ew bûn. Devleta Tirk jî yek jî şîrik û hevpara vê fermanê bû. Çekên kimyewî ku ji aliyê dewletên Awropî ve hatibûn şandin di ser Tirkiyeyê derbasî Iraqê bûbû. Lêgûrî daneyên netewên Yekbûyî ji ber bombeyên kimyewî li Helepçe û derdora wê di navbera salên 1991 û 94 de nexweşiya pêncîşêrê ji sedî 800 zêde dibû. Ev çend sal û zeman derbas bûn jî ev jenozîd hê jî ji aliyê dezgehên nav neteweyî yên têkildar ve weke jenozîd nehatiye qebûl kirin û piştî 34 salan hê jî bîrîna Helepçe nehatiye derman kirin. Lê yên komkujî pêk anîn jî ji xezabê xilas nebûn. Kurdan ji Hesen Ali Mecid re digot Kimyasal Ali ew fermandarê Seddam bû û ev Helepçeyê bombe kiribû. Lê piştî şerê kendavê hat girtin û 25 Çileya 2010 hat bidarvekirin. Seddam jî di sihê kanûna 2006 da hat bidarvekirin. Ew pênûsa ku biryara bidarvekirina Kimyasal Ali pê hat nivîsandin îro li Müzeya Helepçeyê ye. Ji bo girtiyê nexweş İsmet Çardak û 15 roj beriya şehîd bi kevehat berdan konê serseqiyê hat vedan. Girtiye bi nexweşiya giran İsmet Çardak tevî rapora nekarî li girtikiyê bêhiştin ha doktoran jî demeke dirêj nehate berdan. İsmet Çardak 28 Sibatê li ber mirinê ji girtikê hatî pareya Xarpêtê hat berdan. Du ji ber krîza dil jiyana xwe ji desta. Ji bo Çardak li mala şînê ya havîdaniya konê sersaxiyê hate danîn. Tevî parlamenter û rêxistinên civakiyên sivîl gelek kesan serdana sersaxiyê kirin. Irak dixwaze parastina serveriya xaka xwe ji Tirkiye kir. Du bi beşdariya Wezîrê Karên Derve Iraqê Fuad Hisen, şewirmenda asayişê Qasim Erê cî Wezîra Parastinê yê Iraqê Sabit Ebbasî, serokê desteya Heştîrşehvê Falî Feyaz, Wezîrê Karên Hundiriyê Desthilatdariya Demboriya Herêma Kurdistanê Rêber Ahmed, Wezîrê Karên Derveyên Tirkiye Hakan Fidan, Wezîrê Parastinê Tirkiye Yaşar Güler û serokê îstixbarata Tirka Mîtê İbrahim Kalın li Baxdayê civînê kirin. Piştî civînê daxuyaneke hevbeş hat belavkirin hat gotin ku her du aliyan li ser helwestên xwe yên hevbeşên derbarê pêşketinên navçeyî û pirsgirêkên cûrbecûr guftûgû kirine. Hat destşankirin ku ev amadekariyên ji bo serdana Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan ya ji bo Baxdayê ya piştî meha Ramazanê kirine. Devdîtinan de biryar hat dayîn ku xebatên ji bo lihevkirina danûstantinan xwe zêde bikin û diwarê cuda û hemahengiya ji bo xurtkirina peywendiyên di navbera her du welatan de zêde bikin. Gotin ku her du aliyan li hevkirina ji bo pêkarîna peymanekê ya têgihiştinê amade kiribin. Ji bo wê jî lijneyeke hevbeş ya berdewama ji bo ewlehî û bazirganî, çandiniyê, enerjî, av, tenduristî û veguhestinê de ava bikin. Hat gotin ku di civînê de qala parastina yek parçetî û serveriya xaka Iraqê hate kirin ku bi berdewam dewleta Tirk bombebaran û bi pê dike welatiyan dike qurbanî.
her du aliyan li ser berdewama civîn û peywendiyan de li hevkirine. Tirkiye biryara Encumana Asayişa Netewiya Iraqê ya naskirina PKK weke rêxistineke qedexekirî li Iraqê bi kêfxweşî pêşwazî kirine. Li didema hatina çeteyên Daişê de PKK roleke girîng li parasla welatî û xaka Iraqê de lîstî bû. Ji bo wê jî Serokvezîrê wê de me Heydar Ebadî ji bo parastina PKK-ya xelkê Iraqê û Herêma Kurdistanê teybe spasiya PKK kiribû. Dewleta Tirk bi berdewam xaka Iraq û Herêma Kurdistanê êriş û bombabaran dike. Heta niha di êriş û bombabaranê Dewleta Tirk dagirker bi dehan welatiyên Iraq û Herêma Kurdistanê hatine şehîdkirin. Lê ne desthilatdariya demboriya Herêma Kurdistanê û ne jî desthilatdarî Iraqê bertek û helwestek cidî raber nekirine. Çavdêr û welatiyên Baxdayê nerazî bûn nîşanî serdana Fîdan a ji bo Iraqê dan çavdêr û welatiyên Baxdayê di dema civîna duhya şandeya Tirkiye û şandeya Baxdayê de ji rojnîsra axivîn û nerazîbûnê xwanî ziman. Welatiyê Baxdayê Mihemed Meyahî got komkuşên Tirkiyeyên li ser Iraqiyan berdewam e bi dehan baregehên Tirkiye li nav Iraqê hene. Em li hember bêdengiya Serokvezîrê Iraqê Wezîrê Derve û Encumena Asayişê nav dewletî matma îmane. Iraq salan e bi milyar dolaran bazirganiya bi Tirkiye re dike. Ev kartek girîng e û dikarin zextê li Tirkiye bike. Divê Tirkiye demil dest leşkerên xwe ji xaka Iraqê derxîne. Serdana Wezîrê Derveyê Tirkiye ne ji xêreye û em vê serdanê red dikin. Gel êdî êrişên Dewleta Tirk qebûl nake. Welatiyê Baxdayê Ebu Elî jî got serdana Hakan Fîdan ne ji bo çareseriya pirsgirêkan e ji bo meşrûkirina dagirkirina xaka Iraqê. Komkujiyên ku li Tirkiye li dijî herêmê pêk tîne ji aliyê gelê Iraqê ve tê şermezar kirin. Ji ber ku êriş li ser serwariya Iraqê ne û em qebûl nakin ti welatek sînorên Iraqê bin pê bike. Şîrovekarê siyasî Abdullah Kenanî jî got divê hikûmet pêşwaziya ti berpirseke Tirkiye neke. Tirkiye êrişî Iraqê dike, Erdoğan jî dixwaze serdana Iraqê bike, çima serdana Iraqê dike. Divê Tirkiye rêzê ji serwariya Iraqê de bigire, Tirkiye li xaka Iraqê baregehên leşkerî ava kirine, ev dagirkirine. Tirkiye bi dihan welatiyên Iraqê kuştine, divê Tirkiye hemû leşkerên xwe ji xaka Iraqê paş de bikişîne. Çavkaniyê mafê mirovan Alî Meyahî jî got Tirkiye serwariya Iraqê bi pê dike û qutkirina avê jî wek karteke zextê bikartîne. Tirkiye bu sedema ziwabûnek mezin li Iraqê bin pêkirine Tirkiye berdewam in divê desthilatdarî Iraqê welatiyên xwe biparêze û li hember serdana Wezîrê Derveyê Tirkiye helwestek cidî nîşan bide. Milîsên HBDH li Tuzlayê li dijî fabrikeyeke boyağı çalakî sabotajê kirin. Daxuyanê milîsên Atakan Mahir ên HBDH wiha armancamaya sereke pûçkirina êrişên faşîzma AKP, MHP û têkbirina êrişên dagirkeriyên li ser Kurdistanê û polîtikên zext û mêtingiriyên li ser gelê Tirkiyeyê. HBDH diyar kir ku milîsên wan ji bo silavkirina salvegera damizrandina tevgera şoreşa yekbûya gelan çalakiyên xwe didomîne û têkildarî çalakiya li Tuzlayê ev agahî parve kirin. Yazdêha Adarê di derdora saat 15 de me li Tuzlayê li dijî fabrikeyeke boyağı çalakiya sabotajê kiriye. Me bi rêbazên teybe çalakiya sabotajê pêk anû de encamê de fabrikaya faşîstan bi temamî hatiye şewitandin. AKP li Qilabanê çavuşê pispor şiyanda qade û mal bi maldigere û bi gefan dengan dixwaze. Çavuşê pispor Tamer Işık li navçeya Qilabanê bi ser navê AKP xebatên hilbijartinê dimeşîne û bi gefan ji cerdevan û karmendan ji bo AKP dengan dixwaze. Rêveberiya Dem Partiya Qilabanê li ser dozgeriya Komariya Qilabanê giliyê çavuşê pispor Tamer Işık kiriye. Di gilînameya Dem Partiyê de hat gotin ku çavuşê pispor Tamer Işık bi awayeke derve قانونی تبلیغ خباتن هلبجارتنه بویه او سوج دکه. چاوشی پسپور تامر اشق لفرمانداری جندرمیان آرناوچه قلابانه عسکره لی جی ارکا خواه درکتی او وکه اندام پارتی تبلیغره. دچه بیروی هلبجارتنه یا AKP او لقلابانه خباتن هلبجارتنه دمشنه. اف کس دچه تاخا بالوت باشه او زختل ولاتین او جردوانان دکه کو ده هلبجارتنه سوی کادارا 2024 ده دنگ خواه بدن AKP.
Nuçeya Medaviyo Botaku Penabertê de bûn li Çanakkale'ye noqî avê bû li navçeya Ece Abad a Çanakkale'ye boteke lastik taqî û bin av bû. Du jê pitik bi giştî 8 kesan jiyana xwe ji destan û 2 kesan jî bi derfetên xwe xilas kirine. Herwa 2 kes jî bi alîkariya komên hêzên ewlekariya Qeraxê hatin rizgarkirin. Ekîban dest bi xebatên lêgerîn û rizgarkirinê kirine. Pêlêgodarên hêja menûçeyên di nava rojê de pêşkêş kirin ji bo godarkirina ve spas. Em ên haberê xwe bidin Newroza Depê Dembaş. Yıl dönümü